33 salvegera qetlîama Helepçê li Amedê ji aliyê rêxistinên sivîl û partiyên siyasî ve bi daxuyaniyan hate şermezarkirin û qurbaniyên qetlamê hatin bîranîn. Daxuyaniya pêşî li Parka Xezalê ji aliyê HDP û tevgera jina azad ve hate dayîn. Cîgirê serokê HDP Amedê İrfan Soner daxuyaniyê da. Ê ku li ser gelê Kurd qetiyamê dikin, dawiya wan wek Saddam e. Saddam digo vekî jê ra kar bimîne. Dadgeh serokê dadgehê jê ra got çi? Ev qanûnê ku te pê Kurda qetil dikirin. Evan wan qanûnan e te derxistiye. Ji ber wî zî tiştê ku pêwîst bû heqê xwedî. Em ji êdinê raz dibêjin. Kîz be birabe li kud be birabe gelê Kurd artı dev ji vî qetiyama li ser wan berdin. Parlamenter Semra Güzel jî di daxuyaniyê de balê da ser qetlîamên ser Kurdan. Li Rojavayê, li Şengalê, li Roboskiyê, li Başûr, Bakur, Rojhilat, her roj ev qetlîam didome. Weke ew zanin Saddam jî dema qetlîamê kir, hêza xwe ji dewletên netew girtin. û dawiya Saddam jî bi hêza destê dewletên netew bû. Erê hevano îro dixwazin ku bi qetliaman Kurda tune bikin. Îro nasnama me tune bikin. Ama em ji vir dîsa em dînin ziman. Kurd ew ê hebin. Em henin. Pênc partiyên Kurdistanî jî li avahiya PDK Tirkiyeyê daxuyaniyek dan. Rozan Kardeş daxuyaniyê xwend û daxuya kirin ku divê Kurd li hember qetlîaman yekîtiya xwe ava bikin. Dayê bêhna sêvan tê gotina herî dawî ya zarokan bû. Ew qetlîamên ku pê bi hezaran zarok hatin kuştun ne ya yekem û ne jî ya dawî bû. Piştî Helepçeyê li Roboskê jî Kurd hatin bombekirin wek erdnîgariya Kurdan bedenên Kurdan jî hatin perçekirin bi sed salana qederê Kurdan qet neguheriye. Helepçe, Enfal, Roboskî, Şengal û hêj gelek qetlîam û êrîş li ber çavên dewletên cîhanê qewimî. Ne li hember kesên ku wan qetliaman pêk anîn, li hember kesên ku bêdeng nemane sekinî. Ew qetliam û êrîşên hovane herî zêde ji ber ku Tifaka Kurdan a navxwe tune ye bi hêsanî pêk hatin. Ji bo ku ew qetliam û êrîş carekê din neqewimin û neyên jiyan kirin, divê Kurd yekîtiya xwe yê netewî pêk bînin. Parlamenter İmam Taşçıyer û Serokê Partiya Komünîst a Kurdistanê Sinan Çîftîrek jî li ser qetlîama Helepçeyê her wisa li ser rewşa Kurdan hezrên xwe û hatînin ziman. Piştî wê qetliyana Helepçeyê jî dîsa dünya bêdeng ma. Yani çima dünya bêdeng dibîne bela ku Kurd li ser yê dünyayê xwe bi xwe îdare nakin nebûne dewlet. Ku Kurd dewlet bûna li perçekê Kurdistana dinê qetliyamekî çê wextê ku çê bibe ew ê deng bide tamamê dünyayê ew ê qebûl nekirina. Divê Kurd gere li her çar perçê Kurdistanê jî statûkî wan hebe, dewletê wan hebe û yekîtiya wan Kurda hebe. Ev Helepçe jî viya şanî me da û Enfal jî viya şanî me da. Îro hêzê nav devletî ji Kurda re dibêjine ki em her du parçeyê Kurda, her çar parçeyê Kurda wekevlê dinirin. Ji go me peşmerge û destege yek e. Ji go me Başûr û Rojava yek e. Eger hêzê navdewletî hevpeymana koalisyona ya dizî Daişê wek em bên ji bo Kurda wek dadî lobiyek çî bû bangaman ev e Kurd bûbûn yek em piştgirî bidine ve gerek rokê pêş de em yekîtiya xwe pêk bînin gava herê girîn ji bo dijî wek jenosîstê û ji pîrozbaya Newrozê gerek em yekîtiya xwe pêk bînin. Xecî Can Farqîn, Deng Amerîka, Diyarbekir.